Çalakiyê me ji fermanê û heta niho herî berdewam in. Wextê fermanê ew jî fikrê wî me ve hatîn. Heta ew jî azad nebit, heta ji nêva wan her çar dîwaran nederkeve çalakiyê me î berdewam in. Her kar û xebatekî em bêjin ji wî re ne î berdewam in. Çi çalakiya hebit berdewam e. Nêv jinê Êzidî de. Jina Êzidî paşî fermanê gotî. Fermanê de gelek ked û teab dît, gelek rizalet dît. Ji wêkê heta roja me îro ev kete yanze sala de em her fizîkiya Rêber Apo min dixwazin. Em azadiya wî xwazin. Em bêjin ji nêva her çar dîwara em bikaribin em derînin. Ji meha sibatê û heta roja îro her çalakiyê me berdewam in. Meha sibatê hevdîtin pê re çêbû. Rîsala ji hemî miletê bindest re şandin. Ji miletê Êzidî re jî wisa şandin. Malbata wî ço bal heyatega dî weke deh kesî dî çone bal û piştî hingê min baş tevlî kongirigî jî bû. Ew jî kêfxweşiyek bû. Ew jî kesê bindest ew gavik bû me hemiya avît. Wextê wî karî nêva van her çar dîwara û ev kete ev 25 sal in, ev 26 sal in li hepsê de karî wisa dengê wî herta wî kongirî de ew jî gav û avîtinik bû. Ya ji me tê te xwestin em çalakiya bikin, em eşa bikin, em her tiştî bikin, em Rêber Apo em rizgar bikin. Heta em wî sax in û dilopa xûnê li laşê me de heye weke jinê Êzidî, weke dayikê Êzidî me her û berdewam bin. Çil meşa bê, çil çalakiya bê, her karî hebit em rizgarkirina wî em dest xwe ve bînin. Em bêjin wê fermanê kesekî dî bi jina Êzidî ve nehat. Bi hezara nêv me de hebûn pişta xwe dane me. Bi xêra fikrê wî me ve hatin em ji bin wê qetil'amê, ji bin wê nexweşiyê xilas kirin. Heta fikrê wî giha me û heta şagirtiyê wî gihana me. Rib'ê giş keç û jinê Êzidiya hatine windakirin û pîrûkalê me hatine şewitandin. Piştî ji aliyê wî gihana me weka miletê Êzidî jî kete nêv wî fikrî de û wan jî dest hilanî çi bi silaha çi bi fikrê xwe pêşiya fermana heta roja îro hatiye girtin. Ji fermanê vir de piştî ev fikir me hilgirtî nû pêşiya fermana hatiye girtin. Berî hingê her we gotî mîkrotî bûn. Her me nizanî em li xew de bûn, me tiştik nizanî piştî ev yanze sal in pêşiya fermana îro keç û xortê Êzidiya pêşiya fermana girin, xêra wî fikrî em jî îro î hadir in çi tiştê ji destê me werit em jî azadiya Rêber Apo bixwazin. Serokatî em weke xelkê Şingalê em rabûyîne ser xwe em çi bikin jî hî jî kêm e ji ber serokatî rastî jî heta nekî de ew azad nebe jî em xelkê Şingalê em ji meşa û çalakiya em nasekin wê berdewam bin. Me got belkî hevdîtin vî re çêbûyîne piştî 25 sala bûne 26 sal jî weke ji ber hikûmetê li hemû dera jî heçî însanê li hepsê de bê hikûmê wî 25 sal piştî 25 sala jî ev hikûm weke ser tê êxistin metel deridkevin ji hepsa jî bi rastî weke ji vî alî ve ev aliyê ê siyasî û ew nahêlin weke serokatî ji hepsê derkevê ev tiştekî neyxweş e çima weke bi xelkê Şingalê ve hat em jî weke xelkê Şingalê em azadiya wî dixwazin em pîve rabin wî heta nekî de fîzîkî ew azad nebe jî em ê meşe berdewam bikin. Bangawaziya me ji her însanekî î hisa me bike ew jî rabe ser xwe vî tiştî serê serokatî qebûl neke weke 25 sal e 26 sal e î li hepsê de ye ev tiştekî gelekî bi zehmet e bi rastî. Çima ew bi însanê êzdî ve hat weke belkî dewlet dewlet kene ewa wî de ew qeer bû dewletê hilgirt bernedan ji hepsê û em xelkê Şingalê em jî kê berdewam kin heta nekî de em azadiya wî nexwazin.